Belê eve teyîno şêbo kirmone yê ovê ye û kuncid menteqê ne. Ewil cor em ovê tê kuncid dikeyne di ovê do heta 24 saet û poşkê dikeyne dawlê do diqutîn. Piştî dawlê em dikeyne sîrovkê do. Poşkê dibeyn low şûyn. Wextê me low şuşt dikeyne firnê do. Wextê me low sor kirin û qelondin di pon vekeyn ku mesela hewa lê bide biçe sor bibin ponçkê dikeyne dawlê. Bede hezê ku gilê şêwê ew xwe ber nebîn nov do ponçkê de beyne ber. Ber dikete teîn û dereceyek. Hel doxilî bi Kurdistanê de û dervê Kurdistanê gelek û meşhûr e gelek alem doxwazî lê diket. Navê min Mistefa, paşnavê min Şeq. Ez xweyê vê dê me. Cihê me Hûsbî Sentrumê de ye. Vê dê xwarina me bêhtir gelek Adana diçe. Adana çunku guştik xweş e, em bi xwe çêdikîne û niho 40 mişteriyê me hene hemî jî exleb Adana dixwazin. Tên vê dê mişteriyê me hene Adana gel savar, gel birinc, gel patota xwe re dibin malê û vê dê bêhtir em Adana difiroşîn. Cihê me her kes serçava bêtin, xêr bêtin. Jag heter Ergün Selik. Jag kommer från Turkiet. Sen jag bor i Upplands Väsby. Sen här vi brukar komma varannan vecka ungefär om vi hinner varje vecka med familjen. Det smakar jättegoda med Adana och sen de andra rätter också. Jag också, jag har jobbat med restaurangyrket för att jag vet hur smakar den. Det smakar perfekt, personalen, allting, alla de är trevliga. Berhemê me bora pitir em xwe ji Tirkî tînîn. Yani kirasê me axlebe hemî Tirkî ye. Em ji Tirkî tînîn, em tewsiye tînîn, talebiya tînîn. Wekî dî jî ema em tişînê, em firê dikênê tînê. Heke mesela kiçkek bêt vêrê bijî me talebiya tek vêtin, me ketelûgê teyno, me tasîrê teyno. Par û pêrar meselen her kesekî xwe bi vêrê pare bû, ratib bû, ewê dî bû. Alemekê pare hebûn. Yani baş bû, wez'iyê baş bû. Kiras hebû pênc wereqa, me hebû bi şeş wereqa, me hebû kiras bi heft wereqa, bi heşt wereqa jî. Bes vê gavê ber û va jî zivirî. Kirasê mesela bi heft heşt wereqa ya tiye çar wereqa. Dikana min sê çar tişteka pêk têtin, gulê destê dibîkane, salkê nîşanî û xenane û kirasê dibîkane. Tebîî kirasê me ji Tirkî ve tên. Gul jî berabtir ji Tirkî ve, hindek Sînî jî ve tên. Û salkê xena û nîşanî ew xir karê destê me ger gulê destê dibîka.